Gelê Kurd dixwaze bi çanda xwe hebe û bijî helwesta demokratîk a gelê Kurd a li hemberî çawesandin tunekirin weretkirina bi sed salan ê dibînê rastî û palgeha wî ya bingehîne. Pêvajoyê ku em di nav de ne jî ji bo gelê roşilata navîn gelekî girîng e. Ji ber vê yekê tekoşîna gelê Kurd dixwaze were pelçikandin û tunekirin her jî girîntîr û diyarkir dibe. Gelê Kurd li hemberîn hêzên zordar şerê ziman, çand, demokrasî û azadiyê meşandiye û gelek zehmetî û asengiyan dîtiye li heya îro jî ji girêdana xwe ya jiyanekî însanî kêm nekiriye. Pirsgirêkên tekoşînê ku jiyanekê wekev û azad û hemû çandan ji xwe re kiriye pêvane esasî îro hîn kurtir bûne. Bêtehemmûliya li hemberî perwerdehî, ragihandin û xebatên çand û hunerî yên bi zimanê zikmakî gihaye xwenakî herî bilind. Bi taybetî alavên ragihandinê yên çapemeniyê azad ku hewl didin pirsgirêkên gelê Kurd bi rengekî objektif ragihînin civakê bi çawisandin û kirinên kêfî re rûbirû mane. Hatiye xwestin ku rojname, kovar û saziyên me bi rengekî hovane werin tunek. Hûne ziman dengê gelê xwe. Alavên propagandayê derewîn û bêpîvan dike ku li hemberî tekoşîna jiyanekî wekev û bi biratî ku gelê Kurd û saziyên wî dixwazin pêş bixîne. Çend saetan ku bi yekê dixwazin nîşan ku ziman û gelê Kurd qut û ji bilî xwesteka xapandinê pêve tiştek nîne. Ku dibarin bêhna xwe dikarin bêhna xwe bigirin û bidin. Lê ew feraset e ku ji rastiyê aciz û rûyê xwe yê reş ve carekê jî Almanyayê nîşan da. Helwesta dewleta Almanya li hemberî saziyên Kurd û bi taybetî ji roştî wî nîşan e û berhema feraseta kapitalîst û emperyalîst e. Almanya ji aliyekî bi dewleta Türk re peymanên veşarî imza dike, li aliyê din jî wekî endamekî Yekîtiya Ewropa dixwaze dersa mafê mirovan bide. Qaşo hizmeta mirovahiyê dike lê di rastiyê xwe de bi qutkirina dengê gelekî sûcê herî mezin a mirovahiyê dike. Qedexekirina dewleta Almanya ya li ser televizyona me wekî komkujiyê ye. Ji ber ku televizyonek ku çand û jiyana gelekî nîşan dide, di heman deman de dil û rihê bi milyonan kesî ye. Em jî wekî hunermend û xebatkarên navendê çendê Mezopotamyayê dixwazin ku ew qedexekirin yekser bê betalkirin û feraseta çawisandinê li hemberî saziyên Kurd biguhere. Em diqîrin û dibêjin qadên jiyan yên gelê Kurd wê serê xwe netewînin û tekoşîna mirovahî û demokrasiyê de berdewam bike. Li ser vê esasî em helwesta dewleta Alman şermezar dikin û em reya giştî û çapemeniya agahdar dikin ku heya helwesta dewleta Alman neguhere em ê mal û berhemên Alman nestînin û boykot bikin. Navendê çendê Mezopotamya.